364 xwendekar yên ku di qonaxa bekalorya di dibistanan Rêveberiya Xweser li Kobanê serkeftin dest xistine, derbasî ezmûna mufadelê ji bo derbasbûna beşên zanîngehên Kobanî û Rojava dibin. Li gor Rêveberiya Zanîngeha Kobanî ku dê xwendekar di du qonaxên ezmûna re derbas bibin, ezmûna devkî û yê nivîskî, her wiha ezmûna beşa zanistî dê ji beşa wêjayî cuda be. Tê bo du roj ne mufadala me bi dawî bû. Îdina amadekarî me hezretê me ji bo fehs muqabelê bo ê kîtebî bû. Doh beşa zanyarî hejmarek tevlî wê fehs muqabelê bûn. Hejmara xwe jî 261 xwendekar bûn. Tevlî wê ewê bûn ezmûna nivîskî bûn. Îro jî a wêjeyî ye wê 101 xwendekar tevlî bibine. Bi giştî xwendekarê me teqrîben em bêjin 364 xwendekar in, ji eslê 384 in. Hejmarek jî xiyab jî hebû. Piraniya xwendekarên ku li vir civiyane di mufadeleyên xwe de daxwaza xwendina beşên zanistî her wiha zagonî û zimanê îngilîzî kirine ku ev beşana tenê li Zanîngeha Rojava hene û ji ber dijwariya çûnûhatinê di navbera Kobanî û Herêma Cezîrê de her wiha rewşa aboriya dijwar ya piraniya xwendekaran ew bang dikin ku ev beşana li Zanîngeha Kobanê jî werin vekirin. Hevî û daxwaza min ku meselan tiştê em dixwazin ino ziman e ya tişte verkê were ew kirin ji ber ku em hacet nekin herine Qamişlê verkê were yanî me re were qedim kirin û zaten niha jî heya niha xweş e xweş dore. Bi rastî yanî vê derê em fehsa dikine bes piştî demekê em her zanîngehê Rojava bixwînine. Di vî alî de hinek nakokî hene. Em dixwazin yanî xwesteka me heye ku va beşê hane me xwesta cilandine wekî tib beşarî hendista amara bî yê îngilîzî tercumê îngilîzî yanî baştir e ku li bajarê me vebê yanî bi tir rehetî mala xwe de yanî. Li Rojavayê Kurdistanê sê zanîngeh ji alî Rêveberiya Xweser ve hatin damezrandin. Li Efrînê, Cezîrê û ê dawî li Kobanî. Zanîngeha Efrînê piştî dagirkirina bajêr hate rawestandin. Wê Kobanî tenê beşê wêjaya Kurdî, fîzya û kîmya lê heye. Her wiha rastî astengiyên nebûna mamosteyên pispor jî tê. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.